Bi dirêjiya zehmetbûna debara jiyanê û peydakirina pêwdewistî û nanê rojane li Sûriyeyê, jin neçar dibin ku di kargehên kelûpelên avakirinê de kar bikin. Bi sedema şerê ku çar salane li Sûriya berdewam e, gelek ciwan û mêran jiyana xwe ji dest dane. Ev jî bûye sedema wê yekê ku jin debara jiyana malbatê xwe bikin. Van jinan dest ji xewn, xwendin û malên xwe berdane û tevlî hin karan bûne ku ew kar ji mêran re jî gelekî zehmet û giran bû. Lê ew di wê bawerê de ne ku debara jiyanê zehmetir e. من ظروف الحياة من هالحروب ومن هالوضع التعبان. Ji vê rewşa şer û pevçûnê em neçar mane ku bi tenê bi 500 lîreyan kar bikin da ku bikarin nan û xwarinê ji zarokên xwe re dabîn bikin. Tiştek li cem me tune ye. Ne mûçe, ne pere. Bi tenê karên zehmet ku zilam nikarin bikin. منه ما عندنا رصيد ما عندنا رواتب ما عندنا شيء نستورد منه ما عندنا. Gelek xewnê wan jinên karker hebûn, lê ne her car. Dem û dewran li gorî daxwaz û arozeyê wan digere. كان حلمي اني ادرس واكمل دراستي. Xewna min ew bû ku ez xwendina xwe berdewam bikim, lê rewşa min î aborî me neçar kir ku ez xewnên xwe ji xwe re bihêlim û ez ji bo malbata xwe kar bikim. اعمل حتى اعيشهم. Ji ber sedemên cuda, ne her car derfet ji bav re heye ku li dû kepa nanê malbatên xwe bigere. Lewma hin caran zarok bi vê rola han radibin. Ez û xwişk û dayika xwe li vê derê kar dikin ji ber ku bavê me seqet e û nikare tu karê bike. Kiriya xaniyan giran e. Lewma em bi vî karê zehmet razî bûyne. ونعيش اهلنا. Her li gorî gotinê van jinên karker, eger kareke din bi dest wan ketiba, ew ti carî van karê zehmet nedikirin. Ji ber ku zerereke mezin digihîne laş û moralê wan. والله النساء نشغلهم النساء بناتنا وخواتنا وكلهن يعني بس. Em bizavê xwe dikin ku alîkariya van jinan bikin. Ev karê han li ser wan gelekî zehmet e, lê jiyana wan zehmettir e. نشغلها عندنا هنا. Li Sûriyeyê bi giştî û li Rojavayê Kurdistanê bi taybet, jin bûne qurbaniya rewşa şer û pevçûnê. Her wiha bûne armanca hejarî, astengî û zehmetiyan. Lê wekû karvedaneke li beramber vê rewşa han, ew jin berê xwe didin karan û debara jiyana xwe û malbatê xwe dikin.